Hecî Hesen Elî li bazarê Duhokê tête niyasîn bi tîtin firoşiyê û ev e demek dirêj e tîtinê difiroşît. Êke ji wan kesan yên zor sebra wî bi tîtinê têt û cigarekêşek navdar e li Duhokê. Ev e 60 sal e pitir. Ne me milk hebû, me pas hebû, me tîtin firot, me karwanî dikir, me gelek şol dikirin. Ne helîviya tînê nebû. Ev tîn ne ji Gareyê têt, Hevlêr têt, ne Berwariya têt, hemî erda têt. Her li def Mam Hecî kesek hebû bo mawek dirêj cigare kêşane û nûke hêlane. Wî jî çîroka xwe digel cigarê bo me vegêra. Teqrîben emrê min wisa 15, 16 sal bû min cigare dikêşand heta par. Par emeliyek bo min kir. Doktora got em nekişe. Emeliyata kiliyê bo min kir. Kiliyan bedil kir ew dikir. Teqrîben eve deh heyveke em cigare heye. Xwedê ne ca sê pakze dikêşand. Xwedê şev û roj gelek ca min dikin ne çar pakze. Hêlan tu nabînî ku tenduristiya te baş e? Belê baştir e. Herêma Kurdistanê berhemê tûtinê gelek tête çandin û gelek tûtin di navdar in li dev cigarkeşan li parêzgeha Duhok. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Duhok.